Gundê Fafîn gundekî Kurdî ye, parêzgeha Helebê ye, devera Ezazê, melbenda Mare. Êlên wê Bêsikan û Kêtikan herdu êlnî Kurdî ne û êla Cêsya Erebî jî heye li wir. Neşteciyê gund li gorî serjimêra sal 2004 a 3100 kes bûn. Lê anha 5000 kes hene. Panava gund 3500 hektar e. Ev gund dûrî Helebê yê ji hêla bakur 12 kîlometr û dûrî Mari'ê ji hêla başûr 15 kîlometr. Gundên derdora wê ji hêla rojava El Ehdas û Elawşa ye, ji hêla rojhilat gundê Hasîn û Hilêsa ye, ji hêla başûr gundê Babins û ji hêla bakur Xirnata û Wehşiyê ye. Girek gelkî mezin di gund de hene li gorî neşteciyên gund dibêjin dibê ev ji serdemên berî Bîzantî û Romanya ye, ji xwe li derdora gund pûlik tên dîtin, qafik tên dîtin. Ev qafik wan wilo tê gotin ku vedigere dema horiya yên Kurd in ew jî. Gund bi xwe axa wê pir baş e. Çandiniya genmê avî û bejî dikin û ceh, nîsk, kemûn, reşreşk, gijnîj, kartol, pîvaz û sîr û keskayên havînî û taybet baqil û fûl. Darê zeytûna jî lê hene, yê fisteqê Helebî û tirî û loz jî lê hene. Berî vê krîzê piraniya neşteciyên gund di fîrma di fîrma ismentê yan çemento li gund kar dikirin lê piştî pevçûn di navbera rejîmê de û opozisyonê çêbû û ev opozisyon destê xwe da ser vê fîrmê ev fîrma xira kirin û hemû alavên wê dizîn û birin Tirkiye. Hin jî ji neşteciyê gund karê hesinkariyê dikin û sazkirina alavên çandiniyê. Wek berî anha min got ji xwe pevçûn çêbû di navbera opozisyonê û rejîmê malnî jî hatin rûxandin. Piştî vî hayî bi du sala jî bi xwe DAIŞ jî derbasî gund bû û hin kuştin, hin bi girtin dan. Mixabin ev rewşa gund bû. Lê ana ne DAIŞ heye û ne. Ev agahî bi xwe gihiştin me ji hêla neşteciyên deverê û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo parêzer im ji devera Dirbêsiyê.